Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana Nezîro Cwara behsa olayîka ku di zamanê herba Îran û Iraqê de derbas bîye, olayîka ji dil ku hikmetekî mezin têda heye, ez wîya Cwara behs bikim ji dil e ev olayî. Di zamanê herbê da malûm e gava ku herb çê dibe, pir perîşanî çê dibe, pir aile perîşan dibin, gelek mala zilamê wan, kurê wan, birayê wan diçin herbê nayên, pîrek tenê dimînin, bebek dimînin, sebî dimînin vesaire. Xweda herbê dûrê memleketê me bibe. û li ticî dinya jî herb çê nebe, herb ti carî merv naxwaze. Tamam hinekî tûcarê sîlaha kar dikin ama dinya jî zerar dike. Îca pêrekekî heviye zilamê wê di herbê da hatiye kuştinê. Ev olay li Kerkûkê çêdibe, bajarê Iraqê Kerkûkê çêbûye. Xeber tê dibe zilamê te vay hatiye kuştinê, neyse zilamê wê defn dikin falan. Eviya hinek erzaq li malê heye, wan ji xwe re îdare dike falan. Malûm e gava ku ciyê wiha de herb çêdibin falan, xerab jî pir çêdibin. Xel pir dest daveja namûsa însana jî vesaire. Ev pîrek jî pîreka bi namûs e, bi şeref e. Newêre derê here her cî bişxula hayala filan. Di fikire ez çi bikim, çawa bikim vesaire. Ji gelek însana pere dixwaze kes nadike. Hinek mervê xwe jî dixwaze nadineke. Eger heye nadine, eger tin heye rokî berpacê, xanî jî qey xanî ye, xanî jî xanîkê xirbende, heman navî wî xanî ye yani. Di fikire ez çi bikim, çawa nekim, sebî man, zilamê min çû, di nere texsîkî, ev texsî ê ku nava şehr xelkê dibin tînin bi ücretê, we hat li ber derê wan sekinî. Ev ê ewil kêf dike dibe belkî hinkî hatibin ba mala me, di nere way texsî yolcî piya kir. Jinek dibe wellahî eviya texsîciya miheqeq pere pê re heye, ez ramiherim, ez hinkî pere cê bixwazim, belkî hemankî pere bide. Ecele dike diçe tamê texsî bi rê keve, eviya diçe ber, ev pîrek diçe ber şofêr, alî direksiyon ber şofêr. Dibe birakê delal, dibe wellahî ez dîlencî nînim. Saqin wiha fehm neke. Halî mesela min ev e, zilamê min hatiye kuştinê di herbê da, û sebiyê min malê biçûkin birçîne. Wellahî ez ji bo xwe jî nabêjim, te hinkî pere bidana. Ku wiha dibe ji bo riza xweda, ji bo riza xweda, ji bo riza xweda ku xweda jî îşê teleb bîne, ji bûna xatirê van sebiyê min tinkî pere bidî. Zilam di fikire dibe ez bidimê, ez nedimê. Şeytan jêr dibe yaw tekelê te ji xwe ber teqandinê ne. Dana herî malê pîrek bêje te tekele çawa kir. Hema lêxe here ne te wê dî, ne wê te dî, ama wijdanê wî û tirsa xweda, hezkirina xweda wisa nabêje, dibe bidêke. Radibe çi perê pê re heye, di dêkê û hema ecele pê dixwaze dike diçe ji bo ku nebe minnet, nebe filan, nebe bêvan yani. Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm da wiha emrî ferman dike, Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birre hetta tunfiqû mimma tuhibbûn. Hettanê tiştek di dilê we da şîrînin û wî di rêya xweda da nedin, ne îmana ji dil e. Çi dilê me da şîrîn e, eva pere di dilê me da şîrîn e. Mêrik jî pere di dilê wî da şîrîn bîye û her çar tekelî wî jî ber teqandinê ne. Radibe vê perê dêke. Ka em goderêkin wê dawiyê çawa bibenî. Jinik pir kêfa wî destê xwe bilind dike, tişke zeweşê wî daha dike. Neyse mêrik tê, mêrik birê da yaw dibe zana her malê ev pîreka min dîsa bêje te wan tekela çêkir, çê nekir. Pîreka min jî miraq dike. Ez ê ji pîreka xwe re bêjim çi. Neyse diçe
Diçe malê pîreka wî çapê dikeve kêfa wî tê. Pîreka wî dipirse dibê te çawa kir te tekela çêkir çê nekir wellahî heta ku tu tê rihêm nîvê rihêm min diçe yanî. Edêm tekelê viya ber teqandinê ne, ew ê çawa bive, ew ê filan bive. Mêrik ji dibê mêrik ji pîreka hora dibê min bi tekelcî re îro xeber da ew tekele difiroşe. Tekelî wî nemane, wî çar pênc rojî ew ê tekel werin, ew ê ji min ra tekelê min lêxe û min jara got jî wela pere ser heftin ez bidim te, ez ê carê tişkî min te mêrik got ser çava ser serara. Çar pênc roja ma jî derhev kim ew ê tekel were min çekin pîrek kêfa wî tê. Neyse şîva xwe dixwe ser şeveqî dîsa diçe îş rokî du roj sê roj çar roj diçe îş. Allahu alem ra pênca şeşayê tê nêzî malê ew dibe ez îro ji pîreka xwe nebijim çi. Ava vî çar pênc rojê jî qedî ez ê îca bijim pîreka min jî miraq dike. Yaw dibe tişkî ji te bive, tekel biteqe, tu qeza bikî. Tê malê rodinê pîreka wî şîvê tîne didêkê û pîreka wî kaskî tîne didêkê dibe wela îro tekelcî hat, ê ku tekela difiroşe. û avê adresê viya bide zilamê xwe bira were dikanê ez tekela taksiya wî dixwim. Mêrik radike kaxiz wê adresê nedîtiye û neçe wê adresê jî qet dengê xwe nake ji bo pîreka wî tişkî ferq neke. Şîva xwe dixwe dibe şeveq radibe taksiya swar dibe berê xwe dide ber wê adresê çe wê dikanê. Dikana tekela mêrik tekela difiroşe. Diçe dibê selam aleykum aleykum esselam dibe tatî ba mala me tevî kaxizê de pîreka min eva ez hatim mêrik dibe ew tî dibe ew mêrik sarlimî xwe tekela sarlimîşî viya dibe. Sarlimîşî wî dibe hem kêf dike hem digirî hem kêf dike hem digirî. Yaw dibe te çi xêr kiriye. Te çi xêr kiriye ji bo Resûlê Ekrem ji qet min re bêjî. Ve dibe herim te xêrekî wisa nekiriye yanî ka. Dibe te xêrekî pir mezin kiriye. Ev bû sê şeva li ser ev hatê Resulullah aleyhissalatu vesselam hatê Muhammed Mustafa tê xewna min dibe hera wê malê tekelê taksiya mêrik filan kes navî ev e, navê pîreka wî ev e. Her çar jî ber teqandîne bira were her çar tekelî wî jara te gişke eynû lêxe û pere jê nestîne ez ê roja mahşerê ji te re şefaet bikim yanî. Dibe te çi kiriye? Di xatirê xwe de dibe tu ji min re bêjî te çi xêr kiriye dibe. Mêrik dide eşya dibe wellahî dibe a ew ro dibe pîrekê ji min pere xwaz dibe min pere dayekê dibe. A dibe cî dîtiye dibe. Te bi tam di cî da dibe te xêr kiriye. Tabi wê malê jî dixin binê emniyeta xwe car cana îndî diçin ew dikin. Jwana gıda dibin, tiştê dine dibin, ihtiyacan vesaire vesaire. Îca gelî temaşevana ev ya hikaye nîm bû. Ev ya çîrok nîm bû. Ev ya ji dil û can tiştekî bû, ji dil û can tiştekî bû. Em Müslümanin îmana me bi Xweda heye, îmana me bi Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam heye. Hatê Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêje kî til ê ser riyê erdê rehme bike ji bo ku asmana jî rehme li te bike, merhemet li te bike. Gavak em insana binêrin, bi çavê biratî em li wan binêrin, bi çavê şefqet û merhemetê em li wan binêrin, wallahî Rabbî alemê ji me binêre wê li vê dînayê jî îşê me bixedîne, axirete jî hele roja mahşerê jî wê îşê me bixedîne. Yani mal qirêja destê insana ye. Bi malê xwe ti carî em xwe qural nekin. Mal tê jî diçe jî Xweda Teala çima hinek insana feqîr çêkiriye, wan bi wê feqîrî imtihan dike. Çima hinek insana zengîn çêkiriye, wan jî bi zengîniya wan imtihan dike bi zengîniya wan. Dibe şika wê van insana ji min re şükür bikin nekin û wê van insana perê xwe zekata yê bidin nedin malê xwe. Xeyî zekatê ve sedeqa bidin nedin. Wê însanê feqîr û fuqara werin rehme neyin rehme yanî. Em tev gedira me gerek mutlaka mehê em mîxtarekî ji xwe re beylî bikin. Her ekî li gora maaşê xwe ê asgarî ücretlî em bêjin ê
maaşi ücret baha filan geliri erda fabrika em dora binirin em nik insana binirin. Vallahi gelek zengin alban bazı kene gotan naba ve Kur'an'a takuni seda fakirtinin. Fakir ne mane? Şu fakir ne mane? Ka baba min kale min. Ka her mahalle fakire binirin. Şka fakir henetin yani. Hala fakir hene Vez vestane ezin tine tehessuba. Ko şorbet mara vidatine, ko solaka sağlam de piyese bi vidatine. Çava fakirtine. Til mahala zengin ayet zengin radbi rudne. Hayata hoş fakiratine. Eko nakin. Ama henek zengin mecane. Kadal fedine ecdavan o kadal ahirete jibidavan. Bimale xo cennete jidikrin. Hem الميجا خود کن هم روجا خود گرین هم زکات خو ساغلام دادن هم جی خین زکاتی بلی مقدار کی مال خو هر ما دریا خدا دا فداد کن دادن فقیرا دادن مروه خو دادن یتیما دادن قرآن kursiya دادن جامعه دادن مکتبات پر ریا چتکن وسائر yani. Vallahi bir malime ku heye قرش بقرش ورب العالمين حسابي رجع معاشرة ما برسا رجع معاشرة كعمري ما تشي يعني عمري ما باقي قديا أم تشقى مال طوب تكن هم دبن هي عندك والله ده kamyon زر مهبة بق ده kamyon زر مهبة أما بيجي والله خزيد رموق كده جابونا تربون تنايا بس بون تنايا عاتي رسول الله عليه الصلاة والسلام دبيكي إنسانك الدنيا وال زری وی همه بیچه خزلا نواله کاد جابونه. کسی همه بیچه خزلا کاد جابونه. ایجاد جیکی کلام بس بکن يعني. خدات قرآن که امداد بیچه بسم الله الرحمن الرحیم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. به من وش خلی چکریه از بمرن نمونه ببن خلی از وی خلی وراکم از حساب جواب پرسم مال خود کدا در باز کرد و عمر خود کرده در باز کرد پوزه ما چاوه ما گوه ما دوه ما زمان ما دست ما پیه ما تمام اعضای جان ما و تب روزا محشره و حساب بدن و بج ولا من وهاكر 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 فقير فقراش بير نكر وانت من الخير وخشدا وانت ما ماماتي خدا بن